Sayın meclis üyelerimiz, bugün Kasım 2024 olan belediye meclis toplantısının birinci birleşimi için toplanmış bulunmaktayız. Değerli meclis üyelerimizi selamlıyor, toplantı ve kararlarımızın ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. Oturumu açmadan önce bugün Mardin, Batman ve Halfeti'ye atanan kayyumlarla ilgili birkaç söz kurmak istiyoruz. Kayyumlar siyasi bir darbedir. Biz asla DEM Partili belediyeler olarak da, diğer bütün belediyeler olarak da seçilmişlerin yerine atanmışları kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Kayyum siyasetini, kayyum darbesini hiçbir zaman kabul etmedik. Bundan sonra da kabul etmeyeceğiz. Bu halk her defasında kayyuma ve kayyum politikalarına karşı iradesini ortaya koyarak 31 Mart'ta gereken cevabı vermiştir. Bundan sonra da direnişle bu cevabı vermeye devam edecektir. Eş başkanımız da bir şeyler söylemek isterse söylesin. Berê ez jî hemû hevala rêzdarî silav dikim, weke ku hûn jî zanin îro roja yekemîn a civîna meha mijdarê ye, lê mixabin di rojeka wiha de em vê sibê bi agahiya tayînkirina qayyûman a ser sê şaredariyê xwe şiyar bûn, Mêrdîn, Êlih û Xelfetiya Rihayê. Weke ku Sevim Başkan jî destnîşan kir, tevî ku di hilbijartinên 31 Adarê de gelê Kurd li her sû navenda jî bersiveke xurt daye kesên ku polîtîka qayyûma sê serdem in li Kurdistanê dimeşînin jî, li îro careke din jî derketiye holê ku ev desthilata ku bersiva xwe ji hêla gel ve digire jî îrada gelê me nas nake û careke din qayyûm tayînê ser şaredariyê me kiriye, îrada gelê me kiriye. Ev ji hêla me ve weke darbeyeke siyasî a desthilata AKP ku bi salane propaganda xwe li ser darbeyên leşkerî, hewldanên darbeyên leşkerî ên li dijî xwe dike. Ew jî bi siyasetê de darbeyê li îrada gelê me dike. Şert û merc çi dibin bila bibin, ev darbeyê ji hêla me ve neyêne qebûlkirin. Ê ku poşman bibe ev gel hevşaredar meclisê ku ji hêla gel ve hatine hilbijartin, hatine diyarkirin û ti carî poşman nebin ji biryara xwe, îrada ku gel wan diyar kiriye wê paş de gav navjin weke ku hevşaredarê me yê qayim tayîn û şûna wan hatine kirin jî em ê her şert û mercê de bixebitin, xebatê xwe bidomînin û bi tu hawayî wê moralê me xera nebe. Îro dibe ku qayim tayînê ser her sê şaredariyên me hatibe kirin, lê bi dehan şaredariyên me hene wê ji gelê Kurd re, ji gelê Kurdistanê re wê xebat bêne kirin. Çawa ku 31 Adarê de gelê me mecbûna xizmetê destnîşan kir, em ê jî bê ku navber bidinê ki kar û xebatê xwe plansaziya ku me daniye pêşiya xwe, bê ku tirsa qewîm hebe em ê xebatê xwe bidomînin. Em vê ji virê jî bang li gelê xwe dikin. Di pêvajoyê vî rengî de li cem me, li cem îrada ku destnîşan kirine cî bigirin û em hev re li dijî pêla faşîzmê a ku bi destê AKP MHP li Kurdistanê tê pêşxistin derkevin û ew daxwaza ku dikin di qirka wan de bêlin vê gotinê bibêjim û careka din hemû hevala bi rêzdarî silav dikim.